Dema xweş bibînerên hêja îro 28 Adar 2023 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodan em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja li paytexta Rûsya Moskowayê masê bazara li ser xwîna gelê Sûriyeyê hatiye danîn. Di dema civîna çaralî ya navbera Şam, Enqere, Tahran û Moskowê êdî bi zelalî diyar bo hikûmeta Şamê ragihand ku civîn a li ser asta cîgirên wezîrên derve yên van welatan wê di sê Nîsanê de pêk were, bi gotineke din careke din li ser xwîna gelê Sûrî Plana bazarê nû tên gerandin. 13 sal in li ser xwîna vî gelî bazar têne kirin. 13 sal in şer û aloziya li vî welatî bûye sedema ku êş û wêraniyeke zêde bi xwe re bide çêkirin. Niha li ser xwîna welatiyan careke din maseyên bazarê têne danîn. Rûsya ji bo vê yekê amadekariyan dike. Pêşinyar hat kirin ku civîna çaralî ya li ser asta jîgirên wezîrên derve yên Rûsya, Tirkiye, Îran û Sûriye roja Duşemê siyê Nîsanê li paytexta Rûsya Moskoyê were lidarxistin. Berdevkê Komîteya Lihevhatinê yê Hikûmeta Şamê Omer Rehmûn li ser hesabê xwe yê Twîtterê wiha got. Çavkaniyek taybet piştî peywendiyên zêde civîna çaralî li ser asta cigirên wezîrên derve yên Sûriyê, Tirkiye, Îran û Rûsya wê li Moskovê were lidarxistin. Civîn wê sisê Nîsana roja Duşemê pêk were. Şam ji şert û mercên xwe tawîz neda. Ajansa Nûçeyan a Dewleta Rûsyayê RIA Novosti jî doh diyar kir ku cîgirên wezîrên her çar welatan wê di destpêka meha Nîsanê de li Moskoyê bicivin. Li gorî çapemeniya Tirkiyê wê civîna navborî 15 û 16 Adarê pêk hatiba. Balkêş e di salvegera duwazdemîn a şerê li Sûriyê de Serokê Hikûmeta Şamê Beşar el Esed ji nişka ve serdana Rûsyayê kir. Esed di vê serdana xwe de piştevanî ji Serokê Rûsyayê Vladimir Putin re girt. Aliyan careke din di mijara Sûrî de hevkariya xwe anî ziman. 16 Adarê jî Ajansa Nûçeyan a Brîtanî Reutersê ragihandibû ku civîna cîgirên wezîrên karên derve ji ber pirsgirêkeke teknîkî pêk nehatiye. Li gorî nûçeyên di çapemeniya Erebî de ji ber Tirkiye daxwazên hikûmeta Şamê bi erênî pêşwazî nake civîn hatiye taloqkirin. Sonunda en uygun şartta adımlarımızı atıyoruz. Erdogan di civîna koma partiya xwe ya li meclisê ku 23 mijdarê li derxistî de got, Dibe ku bi Esed re hevdîtinek çêbibe. Di siyasetê de xeyîdîn nabe. Di dawiya dawî de em ê gavan bavêjin. Wezîrê Parastinê yê Tirkiyê Hulusi Akar û Serokê MİTê Hakan Fîdan di dawiya kanûna 2022 de li Moskoyê bi hempîşeyên xwe yên Sûrî re civiyan. Herî dawî Erdogan û Esed 2011 bi rêya telefonê bi hev re axivîbûn. Çavdêrên siyasî jî hewldanên Putin ên ji bo nêzîkirina Erdogan û Esed bi hilbijartina Tirkiyê ve girê didin. Çavdêr difikirin ku bi vê yekê Putin dixwaze destê Erdogan di hilbijartinê de xurt bike. Belê li Tirkiyeyê ji bo hilbijartina giştî nêzî mehek û nêvê maye Lijneya Bilind ya Hilbijartinê di rojnameya fermî de êdî lîsteya demkî ya namzetên serokomariyê ya ji bo Tirkiyeyê eşkere kir. Di lîsteyê de navê Erdogan, Kiliçdaroglu, Înce û Ogan cih digirin. 14 Gulanê li Tirkiyeyê hilbijartinên giştî hene. Ji bo namzetiya serokomariyê demê hatî diyarkirin doh bi dawî bû. Lijneya Bilind a Hilbijartinê YSK piştî bi dawîbûna dema namzetiyê di hejmara îro ya rojnameya fermî de lîsteya demkî ya namzetan eşkere kir. Yersiz bulmakla birlikte anlayabiliyor Di lîsteyê de namzetê Îtîfaqa Gel Serokê Giştî yê AKP Recep Tayyip Erdogan, Halkın, değerli kardeşlerim, Serokê Giştî yê CHP Kemal Kiliçdaroglu, Eskişehir'de soğukta sabahlayan yê ji aliyê Îtîfaqa Netewî ve hatiye diyarkirin, Serokê Giştî yê Partiya Welat Muharrem Înce. Türk milleti kendi içinden yeni evlatlar çıkarır. Û namzetê Partiya Atayê Sînan Oxan hene. Namzetên ku navê wan di lîsteyê de ne, heta 29ê Adarê saet hevdan dikarin îtîrazê bikin. Partilerin propaganda usul ve esaslarına ilişkin çalışmalar tamam. YSK piştî nirxandin û biryara îtîrazê wê 31ê Adarê lîsteya dawî ya namzetên Serokkomariyê di rojnameya fermî de biweşîne. Ger lîste bi vî rengî bi dawî bibe, wê di hilbijartinên Serokkomariyê de çar namzet bikevin pêşbaziyê. Lijneya Bilind a Hilbijartinê herî dawî serlêdanên Erdogan ê ji aliyê komên AKP û MHP û Kiliçdaroglu yê ji aliyê komên CHP û Îyî Partiyê ve weke namzet hatibûn nîşandan, qebûl kiribûn. Înce û Oxan ji ber di parlamentoyê de partiyên wan fermî cih nagirin, bi dengê 100,000 îmzeyan namzetiya wan hat erêkirin. Ji bo dayîna îmzeyan jî di navbera 22 û 27 Adarê de dem hatibû diyarkirin. Herî dawî ji kesên bi riya îmzeyan dixwest namzetiyê bi dest bixin, serlêdana serokatiya lijneya hilbijartinê ya navçeyên eleqdar kirine. Hat ragihandin ku tenê van her du navan karîbûn benda sed hezarî derbas bikin. Li aliyekî din bertekên li dijî namzetiya Erdogan zêde dibin. Li gorî benda duyemîn a madeya 101ê ya qanûnên Tirkiyê kesek ji du caran zêdetir nikare li ser kursiya serokkomariyê bimîne. Lê Erdogan bi vê hilbijartinê re qanûnê bin pê dike. Ji partiyên muxalif serlêdanên nerazîbûna namzetiya Erdogan didomin. Arkamızda tarikat yok. Tamam. Îro jî Partiya Memleket ango Welat Adaylığına ilişkin işlemler anayasanın û deva nerazîbûn nîşandan. fıkrası haricinde asla Belê Rêkxistina Efûyê ya Navneteweyî jî di rapora xwe ya salane de binpêkirinên mafên mirovan yên li Tirkiyeyê nirxand. Di raporê de hate destnîşankirin ku bikaranîna azadiya ramanê û mafê xwepêşandanên her ku diçe li nava welat tê astengkirin. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî, Amnesty International, îro rapora xwe ya sala 2022 yan 2023 yan li ser li cîhanê rewşa mafê mirovan eşkere kir. Di beşa Tirkiye ya raporê de gelek binpêkirinên mafên mirovan ji redkirina mafên xwepêşandanê heta îşkenceyê hatin gotûbêjkirin. Di rapora salane ya ku ji aliyê rêxistinê ve hate weşandin de hate destnîşankirin ku li cîhanê kêmbûna mafê mirovan bê kontrol didome. Sekretera Giştî ya Rêxistina Efû ya Navneteweyî Enîs Kalamar ku pêşgotina raporê nivîsand got, di 1023yan salvegera 75emîn danezana gerdûniya mafê mirovan e ku ji xweliya şerê cîhanê hate afirandin, bila li benda cîhanê nemînin. Em careke din li bendê nemînin ku ji bo pêkanîna azadî û pîvanên mirovahiyê ku di berdêla wê de bi milyonan jiyana xwe ji dest daye bişewitin. Di beşa Tirkiyeyê de ya raporê de binpêkirinên mafên mirovan ên li tevahiya welêt di bin sernavên cuda de hatin nirxandin. Di bin serenavê Azadiya Ramanê de rêziknameya qanûnî ya bi navê Qanûna Dezenformasyonê jî hate destnîşankirin. Atmosfera ku ji ber polîtîkayên li dijî penaber û axaftinên siyasî hatiye afirandin, di beşa Tirkiye ya rapora rêxistinê de jî cih girt. Rêxistin îşaret bi daxuyaniya rêxistinên mafên mirovan ya navbera Sibat û Tîrmehê de dike. Li gorî vê, rejîma Tirkiyê bi awayekî bêqanûnî bi sedan Efxan dersînor kiriye. Her wiha zext li Sûriyan jî kiriye ku vegerin welatê xwe. Di raporê de her wiha hate destnîşankirin ku îdiayên cidî û pêbawer ên îşkence û cureyên din ên muameleyên xirab hene. Hat bibîrxistin ku girtiyê bi navê Ferhan Yilmaz ê li Girtîgeha Marmarayê di encama îşkence û muameleya xirab a gardiyanan de jiyana xwe ji dest da. Di bikaranîna mafê protestoyî de xirabûn heye. Di berfirehiya raporê de îşaret bi zextên zêde yên seranserî cîhanê hate kirin. Ji Filistîn heta Etiyopya, Efxanistan û gelek welatên din. Her wiha hate diyarkirin ku gelê li Haîtî, Malî, Venezuela, Yemen û gelek welatên din ji şerê çekdarî û tundtûjiyê bandoreke neyînî dibînin. Belê em derbasî rewşa li Ukraynayê bibin. Ukrayna di warê girtina tankan de êdî digihêje armanca xwe. Almanya ji 18 tankên Leopard yên ku soz dabûn wê ji bo Ukraynayê bişîne, heta niha du şandine bo Ukraynayê. Wezareta Parastinê ya Ukraynayê jî dîmenê tankên ji welatên Rojavayê wergirtine li ser torên medya civakî parve kirin. Kîev bi alîkariya ji welatên Rojavayî digire, hêviya serketina li pêşberî artêşa Moskoyê xurt dike. Li ser bangên Ukraynayê, welatên Ewropayê êdî tankan bo wî welatî dişînin. Herî zêde çav li ser tankên Leopard di doyên Elmanyayê bûn. Wezareta Parastinê ya Elmanyayê diyar kir ku tankên sereke yên şer piştî bi dawîbûna perwerdeya leşkerên Ukraynayê hatine radestkirin. Weiß um die Bedeutung der Aufgabe gerade in diesen Zeiten und ich danke meiner Wezîrê Parastinê yê Elmanyayê Boris Pistorius got, Em di wê baweriyê de ne ku ev tank dê li eniyê bandoreke diyarker nîşan bide. Pistorius anî ziman ku wan sozdayîna tankan di demê xwe de bo Ukraynayê pêk aniye. Leopard du ji zirxên pêkhatî yên pirqatî ku guleyên topên 120 milîmetre bi kar tîne ye. Ev jî dihêle ku bibe yek ji baştirîn tankên ji aliyê welatên NATOyê ve hatî hilbirandin. Di heman demê de ev tankên ku hîn kêmtir sotemeniyê dixwin li dijî tankên T-90 ên Rûsyayê hatine çêkirin. Tê texmînkirin ku nêzî 2000 Leopard du hê jî li welatên Ewropayê tên bikaranîn. Her çiqasî Rêveberiya Berlînê di destpêka şerê li Ukraynayê de nexwest van tankan radest bike jî lê di meha Çileyê de ev biryara xwe da guhertin. Li gorî qanûnên Elmanyayê welatên ev tank di destê wan de ne bê erêkirina Berlînê nikarin bişînin welatekî din. Di vê navberê de rayedarên Ukraynayê ragihand ku tangên Challenger di do ên ji aliyê Brîtanyayê ve hatine şandin gihiştin Ukraynayê. Wezîrê Parastinê yê Ukraynayê Oleksî Reznikov li ser hesabê xwe yê Facebookê dîmenê tankan parve kir. Wezareta Parastinê ya Brîtanyayê derbarê şandina tankê de ti daxuyanî neda, lê piştrast kir ku personelên Ukraynayê perwerdeya xwe qedandiye û vegeriyane welatê xwe. Belê Parlamentoya Macaristanê bi piraniya dengan serlêdana Fînlandayê ya ji bo endamtiya NATOyê pejirand. Fînlandayê jî piştî erêkirina parlamentoyê êdî li bendê ye ku Tirkiye jî vê yekê qebûl bike. Mi van az adósság ügyében, soha még ennyi adósságot. Parlamentoya Macaristanê bi piraniya dengan protokola endamtiya Fînlanda ya NATOyê pejirand. Di dengdana şevê din de 182 parlamenteran dengê erê û şeş parlamenteran jî dengê na da. Ji parlamenteran jî tu kes bê alî nema. Piştî erêkirina Macaristanê, Tirkiye yekane welatê NATO ye ku ji bo endamtiya Fînlandiyayê erêkirina parlamentoyê nedaye. Li Parlamentoya Macaristanê jî protokola endamtiya Swêdê ya NATOyê hate nîqaşkirin, lê dengdan hê jî pêk nehatiye. Ortak hedefimiz ise ilk etapta 3 milyar dolar. Serokkomarê rejîma Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ragihand ku wê pêvajoya erêkirina serlêdana Fînlandayê li meclisê dest pê bike. Erdogan îşaret bi wê yekê kir ku Swêd di radestkirina endamên muxalîf yên li wî welatî bo Tirkiyê gavên pêwîst neavêtiye. Anyám, én nem ilyen lovat akartam. Serokwezîrê Macaristanê yê rastgir Viktor Orban ku bi nêzîkbûna xwe ya ji Erdogan re tê naskirin, berî niha gotibû ku ew alîgirê qebûlkirina her du welatên Skandînavyayê di nava NATOyê de ne. Lê pêvajoya erêkirina li parlamentoyê gelek caran ji ber sedemên cuda hate paşxistin. Orban îdia kir ku tevî siyasetmedarên Swêd û Fînlandî medyaya her du welatan bi hincetên kêmanî û gendeliyê Macarîstanê bi neheqî rexne dikin. Swêd û Fînlandiya 18 Gulana 2022 yan dest ji polîtîkayên xwe yên bêalîtiyê berdan û serlêdana endamtiya NATOyê kirin. Ji bo ku Fînlandiyayê û Swêd bibin endam, erêkirina 30 welatên di nava NATOyê de pêwîst e. Li Îsraîlê hewldanên hikûmetê yên li ser dadweriyê êdî welatî daxistine qadan. Serokwezîrê Îsraîlê piştî zextên xwepêşandêran ragihand ku wan guhertina dadwerî dereng xistiye lê vê yekê jî nekarî dawî ji li xwepêşandanan bîne. Li gorî Tora El Erebiye serkêşên xwepêşandêran yên li Îsraîlê gotin Netanyahu bi derengxistina pêkanînên guhertinan hewl dide zextên gel lewaz bike û piştre careke din biryarê pêk bîne. Li aliyeke din Yekîtiya Karkeran ya Îsraîlê ragihand ku greva giştî taloq kirin. Wezîrê Ewlehiyê ya Netewî yê Îsraîlê Îtmar Ben Gvir jî got, Taloqkirin demkî ye. Netanyahu soz da min ku guhertin piştî mehekê pêk bîne. Nivîsgeha Serokê Îsraîlê Îshaq Herzog jî daxuyaniyekê de ragihand ku serok bi Serokwezîr Benyamîn Netanyahu û rayedarên muxalîf Yair Lapid û Wezîrê Parastinê yê berê Benny Gantz re axiviye. Ev yek ji bo armanca destpêkirina danûstandinên navbera aliyan de pêk hatiye. Hikûmeta Netanyahu di çarê çileyê de plansaziyek ragihand ku derfetê dide Knessetê ku hin biryarên dadgehê bilind betal bike. Ev biryar desthilatdariya hikûmetê ya di warê dadgeran de xurttir dike. Îsraîlî ji vê plansaziyê nerazî ne. Li gorî wan ev plansazî serxwebûna dadgehan û dadweriyê dixe xeteriyê. Belê bînerên hêja ne tenê Îsraîl ev demeke li Fransa jî rewşeke bi vî awayî hêrsa xwepêşandêran heye. Di van kêliyan de jî li paytexta Fransa Parîsê careke din di navbera xwepêşandêr û polîsan de pevçûn derdikevin. Em kêmekî herên Parîsê û van pevçûnan temaşe bikin. Ev demeke li nava Fransayê karker piştî reformên ku ji aliyê hikûmeta Serokkomarê welat Emmanuel Macron ve hatiye ragihandin ku tê xwestin temenê teqawîtbûnê derbasî 64 saliyê bike pêk tên li dijî vê yekê xwepêşandêr û sendikayên karkeran Bi rojan in li bajarên cuda yên Fransayê di nava xwepêşandanan de ne. Xwepêşandêr daxwaz dikin ku hikûmet ji vê biryara xwe paş de gavan bavêje, her çiqasî biryar beriya ku li meclisê were erêkirin ji aliyê hikûmetê ve ketibû meriyetê, ev yek jî bû sedema ku li nava parlamentoya Fransayê bi xwe bertek zêde bibe. Di nava rojên dawiyê de paytext Parîs ji bo xwepêşandîran weke qadeke xwepêşandanan lê hatiye û îro careke din jî bi hezaran xwepêşandêrên ku sendîkayên karkeran pêk tên li nava paytext Parîsê di çalakiyan de ne. Bilem derbasî rewşa li Peroyê bibin li Peroyê 2.3 ton kokaîna ku dixwestin bi qaçaxî bikeve Tirkiyeyê hate desteserkirin. Polîsên Peroyê gotin ev care yekem e ku şandineke wiha ji bo Tirkiye pêk tê. Rejîma AKP-MHP'ê Tirkiye veguherandiye rawestgeha madeyên hişbir. Qaçaxçiyan kokaîn bi lastîk pêçabûn û xwestibûn weke seramîkan bidin nîşandan. Serdegirtina roja îna borî ya li ser dapoyeke li bendera El Kalaw tiştekî nû bi xwe re anî. Mudîrê Emniyeta El Kalawê Elbay Luis Angel Bolanos diyar kir ku berê bûyerên bi vî awayî piranî li benderên Belcîka, Holanda, Spanya û Fransayê çêdibûn. Ev sewqiyeta dawî ji bo Tirkiyê bûyereke nû ye. Bolanos wiha got, Bi qasî ku em dizanin ev cara yekemîn e ku sewqiyeta li benderên Perûyê Hatiye kirin ku armanc gihandina wê bo Tirkiyê bû. Kokayîna ku şeklî seramîkê hatî dayîn di sindoqên dare de li nava koteynirekê de hat dîtin. Polîs. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.